Roj baş guhdar û şopînerên Radyo Bûyer FM. Em beşê hevpevînî ji gulava sibehê didin destpêkirin. Mijara ku em îro gengeşe dikin yan behs dikin navenda Malva bo huneran wê dest bi programê xwe yê havîniyê taybet bi hunera şêwekariyê bo zarokan bike. Ji bo ku em bêhtir agahiyan nas bikin û bizanin ka Ev program bi çi rengî ye û kengî dest pê dibe? Li gel birêz Rêveberê Cîbicîkariyê Navenda Malvayê birêz Rêzan Mişo di riya telîfonê re li gel me ye. Siba te bi xêr. Silav û rêz hemalî xêr û silamet gelek spas. Gelek spas bo vê derfetê. Berî ku em behsa programê we bikin dixwazim bi kurtasî hûn Kar û barên navenda Malvayê bi guhdar û temaşevanên Bûyerê FM re parve bikin. Baş e Hemalîn, tenê tenê deng ne ne gelekî paqij li cem min. Yanî xweş nagihêm deng. Niha çawa ye? Bes ez ez bi kurtayî ez ê li ser Malva bipeyvim. Malva ev 4 sala 4 sala me dest pê kiriya, me ava kiriya Malva. Malva wek destpêkê de ji çend hunermenda û çend çalakên di umurê hunerî de fikra me terah kir ji bo ku em wek tedrîbata bidin çi ji aliyê resim, ji aliyê nehet, ji aliyê animation ve em dest pê bikin. Ew fikra hate tewrandin bûne sê bernamice me, cem bernamic Malva Academy, Malva Anime û Malva Hikayê. Her yek ji wana bi programeke û demek ji wara heye. Malva Academy sersal û nîvekî ye. Ser çar merhale ye. Tê de şagirt hîn dibe çawa resim bike bi tev xamatê ê resim. Pêkêş qelema rsas heta ê erwanê zeytî. Malva Anime ew jî şagirtê me hîn dibin çawa filan karton çêkin. Ji destpêkê çawa ji fikrê destpêkê çê senaryo heta ku animation diherikênin û xelfiyata jêr çê dikin û çê dikin jêre. Ew dema êna 8 meha. Malva hikayê ya ku îro em ê li ser bipeyvin ew malva ew em istihdaf dikin ya fiîn yanî kesên sîpa em wana istihdaf dikin ew jî em tê de ser di meha ye yan jî salna ser sê meha ye hesebî derfeta me yanî em vê tiştê dihedidênin. Ev jî taban di hundirê wê programê de çend beş in û wa beşa jî em her yekê ji wana mecmuata çê dikin û rengê beşê taban tê guhertin heseb mamostê ku didê wana. Baş e em Taban vê Belê, kerem bik. Tenê yanî wek Malva ne tenê di programê wê ê hun yanî hînkirin û talîma fen tenê heye. Te em em meşariya jî istihdaf dikin di rêya funûna de çi di rêya çi temasuk mujtemeyî bê çi huquq bê yan jî turas madî û la madî bê em wana jî tev istihdaf dikin di rêya mubadera de û meşrûa. Baş e birêz Rêzan em bên ser mijara xwe ya sereke ku em ê îro tê de biaxivin. Programê ku we ragihandiye bo werzê havînî yê taybet bi şêwekariyê ew kengî dest pê dike û ji kengî ve hûn vî karî dikin? Li ser Malva hikayê ya ku berî du roja me elan kiriye ser sefhatê xwe yê Facebookê ji bo ku tescîla tilaba dest pê bike ya fiîna. 4 sala em têdekar dikin. Malva ya vê carê wê Malva hikayê 2022 ya çarabê. Em du programê xwe de wek min got em sîpa em istihdaf dikin em amarê 10 salî heta 13 salî ew amarê ê ku yani ew qas imkaniyatê wana di aliyê resim de yan ji aliyê hunerî ve zêde zêde nexurtin em wana vê programê de em wana em hînî resim dikin em wana diarifên ser ser renga li ser. Rîşa, xamatê resim ê got dielîmin û piştî wêna em wana dikine beşekî ji wana jî got beşê wana hîn dibin tiştê ku wî beşî de dibin û piştî wêna jî wê encamê wana ew encamê wana jî her yek gorî beşê wî ye. Tenê ji ber deng jî temenên ku te we destnîşan kirine ji bo beşdariyê ji çiqas hetanî çiqasî ye? Ji 10 salî heta 13 salî. Ew temenê wana vî rengî ye. Taban divê 14 salî vêca ême programekî me êdî heye, programa me Malva Akademî heye. Malva Akademî vêca ew ji 2014 dest pê dike heta yanî 35 heta 40 jî. Çiqas Vêca ev temenê wana di vî awayî de. Baş e, çiqas hejmarê hûn dixwazin? Hejmarê ku em dixwazin ji navbera 25 yan jî 30 şagirtin. Ev hejmarê me ye. Dikarin kesên ku bixwazin bibêjin peşdarî vê programê bibin danûstandinê çawa bû li gel we bikin, çawa têkiliyê li gel we bikin, çawa dikarin navên xwe tomar bikin? Ême wextê gava em dest pê dikin em berî wina bi heftîkê em li ser sefha xwe ya Facebookê em elan dikin. Nûva me dest pê kiriye wek îstîmarekê heye. Ew îstîmara di rêya emailê re tê dagirtin. Tê de pirsin hene ew jî pirs yanî got girêdaye bi emir ve girêdaye bi hîwayetê vî zarokê ve girêdaye bi eye îaqek tiştek hebê ji bo heya me jê hebê. Hinek pirsin bes tenê ji bo heya me jê hebê em wana dikin û ew îstîmara ji me re divegerê em wana yanî hilbijar dikin ji nû re em wana dineqênin û yek ev yek rêke ji bo girtina şêwekara. Û ya di dûa jî dikarin werin cem me li navendê, navendê jî dikarin navê xwe deynin û wê hilbijêrin. Tomarkirin dest pê kiriye gelo? Hetanî kîjan dîrokê jî? Belê, belê tomarkirin dest pê kiriye. Ev di roja me sefha xwe ya Facebookê dest pê kiriye û di destpêka avê de em ê dest bi karê xwe bikin. Em behsa program bikin beşên şêwekariyê ku hûn dixwazin û çiqasî wê dewam bike ev program hetanî çend mehan yan çend heftiyan? Belê. Ev malva hikayê taban ev girêdaye girêdaye wêna jî girêdaye bi havînî ve. Em di wextê havînî de wêna çêdikirin wextê gava go yani dibistan nebin. Îsal em dereng man. Niha kêmê di heyva 80 dest pê kirin û heyva niha wê vê salê wê du meh bin. Beşê ku me îro îsal vê salê me stehdav kirine wê beşê resim bê û beşê animation ê stop motion bê û beşê Mandela. Ev her sê beş em ê îsal em ê wana stehdav bikin. Dixwazim vê jî di dawî de bipirsim gelo wê serkeftî hebin wê bêne xelatkirin kesên ku di vî programî de beşdar bin yan tenê fêrkirin e? Ew niha kî xwe serkeftî li va me li mal va hikayê wê yanî kesane nebin tev jî li cem me serkeftî ne yanî kesê ku têne cem me û bi dawî bikin jî wê dawî bêna wê wek pêşgehekê hebê ji ji karên va zaroka wê komek lewhe hebin Wê filmekî animation hebê, birêya jî wê erd erda Mandela jî hebê. Yani her yek gorî beşê xwe wê çita erd bike û di dawî de em va çita yani bi ehlê ware dibêjin û hazir dibin û ev encamê me ye ji wara. Û gava tên jî taban gelekî gelekî bi kêf in û va me tiştek qedimandiye va me tiştek derxistiye ev tişta hena jî wana serkeftî dike û serbilind dike. Gelek spas birêz Rêzan Mişo rêveberê cîbicîkariyê Navenda Malvayê hûn dixwazin di dawî de tiştekî bibêjin fermo. Ez gelek spas dikim ji we re ji vê derfetê re. Û ez dibêjim ku em bidine van van ê di va amara de. Di rêya şêwekariyê re û di rêya hunerê re wê bi rastî yanî gelek gelek tiştê xweş derdikevin me re ev 4 sal em wan ne em dibînin bê çiqas îmkaniyat cem hene. Ev tişta hene wextê gava em dam nekin yan jî em çav nedîne serê ev tiştê hene winda dibin. Fe di rêya 4 salê ku me derbas kirî bi rastî gelek gelek yanî tiştê gelekî baş me cem wana dîtiye. Ev tişta hene bi rastî divê were dewamkirin û divê berdewam bê. Gelek spas, em jî serkeftinê bo we hêvî dikim di karê we de bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Guhdar û şopînerên Radyo BRFM piştî vê navbera kurt em berdewam in.